Silav qutabiyên xweştivî, vê carê li babetê keme dabeşbûn. Heta ku em tê bigihîn keme dabeşbûn çi ye, pêdivî em bizanîn natuxmezûrbûn û tuxmezûrbûn çi ye. Natuxmezûrbûn curekê zûrbûnê ye, yekgirtina tuxmexana hêk û spêrm bi xwe ve nagirît û weçê peyda bûyî deqa û deq wekî yê deybava ye. Wekî ew nimûna li vî wêneyê diya diyar, ev e wêneyê emîba ye ku cureke ji zîndewerên pêşengî takxane ye. Demê zûr dibît pêtivî bi du tuxmanî ye hêk û spêrmê. Eha ew êk xane bi xwe dê kromosomên xwe kopî ket û dê li nîvekê re du kerd bît dê du zîndewer lê çêbin. Her du kên çêbûyîn bizabit deqa û deq wekî xaneya destpêkê ne deybava. Li nimûne kadî xaneyên leşê me mirovî. Bo nimûne ve hindek xaneyên pêstê leşî ne demê zûr dibin an xaneyeka pêstî yê kadî berhem tînîtin. Ew jî cûrê natuxma zûr bûne ku yêgirtina tuxmexana xwe ve nagirîtin. Tuxma zûrbûn cûrek wê zûrbûnê ye ku tê de tuxmexanên spêrm û hêlka êk digirin û weçê taze hindek sexleta wekî deybaba ne lê ew bi temamî ne wekî çi deybaba ne. Da bên bizanî mebest çi ye? Ev e divêt heta tuxma zûrbûn çê bibî tivî du xane hebin. Xaneyek ji regezê mê ku hêk e, xaneyek ji regezê nêr ku tov e. Em bêjinê spêrm. Xaneya hêkê 23 kromosom tê de heye, tuxma xane ye û xaneyên spêrmê jî her wextê 23 kromosomê tê de heye. Demê ev e pîtandin çê dibît ev her dukê yek digirin, xaneyek lê berhem têt 46 kromosoma pêk têtin. Lê ev xaneya ne wekî xaneyên berî xwe ne çunkî êkgirtina du tuxma de çêbîtin lêre kurpeleyek dê lê çêbît. Ev kurpele paş dê geşeke de dê bite zîndewerekî pêgeştî. Kromosomên wekhev. Ew kromosomên heman rêzbûna cînan û heman pêkhatin heyîn bêjine wan kromosomên wekhev. Wekî li vî wêneyê diyar lêre her du kromosoma me jimarek ya bûdanê ev e çunkî wekî êk in. Cûd kromosom in heman rêzbûna cînî û bohêla ye li ser bêjine wê ca kromosomên wekhev. Wekî nimûna du takên guharkên wekî êk em bêjinê cûtek. Keme dabeşbûn, kiryareke di dabeşbûna xaneyî de û tê de jimara kromosoman kêm dibît bo nîv jimara bineretî. Di du dabeşbûnên navkê de û xanên tuxmî berhem diînîtin. Ka mana vê axiftinê hemiyê çi ye dabeşbûna xaneyî de ku tê de jimara kromosoman kêm dibît. Lêre wextê ev xane dabeş bît du cara dê dabeş bît. Ev navka wê carekê lêre dê du xana berhemînî. Carek ku dê ev dê carek ku dê dabeş bît ev dê her yekî li we du dê bine çar xane berhemhîn. Û jimara kromosoma lêre eger 46 bît exîrî her yekî wan 23 berdikevin. Yani nîv jimara kromosoma berxana exîrî dikevin. Cîn û kromosom. Zanayê Walter Sutton rabû bi vekolînê li ser xanên spêrmê kuliyê. Ew jî geştek encama ku nêzîk bûn ji encamê Mendelî. Berî hingî Mendelî diyar kiribû ku her êk ji xaneya yekê û spêrm bi bireke yeksan ji pêzanîna pişikdariyên têşka de dikin. Û zanayê Walter Sutton jî bû derkeft ku hêk û spêrm her çend ku cidahiya di navbera wan de heye lê tiştekî de dihev pişkin. Ew jî ew e ku kromosomên her êk ji wan re dikevine nav navkê de. Wekî şêweyê de diyar e xaneya hêlkê û spêrmê her çend şêweyê de ciyawaziya lê hey lê hindek tiştî de hev pişkin. Bo nimûne her du ka kromosomê de dikevine nav navkekê de. Cîn kevne ser kromosoman. Ew jî hel zanayê Walter Sutton piştî geşte vê encamê ku nav xanê de navkê heye kromosomê nav navkê de. Eger ev e kromosom bîtin piştîngê cîn yê hatîne rêzkirin li ser kromosomî. Pêngavên dabeşbûna yeksan. Li kiryara yekê dabeşbûna yeksan dest pê biket. Ev xana dayîke an ya bineretî ye. Yekem tişt kopîkirina kromosoma ye. Pêngava dîv de kurdbûn û estûrbûnên ew wa kromosoma ye. Dê kurd bin û stîr bin. Piştîngê perda navkê dê şî bîte an ku namînîtin û ev kromosom e li ser dê rêz bin ser hêla dirêjiya kemereyê. Paşî dê kromatîd jêk vebin her yekî layekî. Piştîngê duristbûna perda navkê û dabeşbûna saytoplazmî lêre carek halî navbeyna evê deva lêre cida bî navkek dê bû çêbîte evê li vî jî navkek dê bû çêbîte evel li pêngava exîrî de duristbûna du xaneyên wekeve bû xane û bineretî ku lêre piştîngê dabeşbûna saytoplazmî jî dabeş dibît du xaneyên cida lê berhem tên. Her du xane jî wekî xane û bineretî ne. Nefsî yek derçine. Yanî lêre çend kromosom bin lêre jî hind kromosomê tê. Pêngavên keme dabeşbûnê ew jî hel hengawa yekê kopîkirina kromosoma ye. Ev kromosomên wek hev bi şêwê cû dê li ser hêla kemereyê rêz bin, rêzbûnek dê bo çêbîtin. Li dîv da kromosomên wek hev dê jêk vebin. Lêre kromosomên ew ê di wekî yek, yek bû vîla yek bû vîlay huwe tûf ser hêla hêlekê bû cemserê beramber êk. Perda navkê dê pêk hêtin li vê qonaxeyê de evê ku hatiye vîla vîlayê perde dê bo çêbin piştîngê dirustbûna dûxana ev e dûxana heta êre dabeşbûnek ku navkê çêbû carek ku dî nûke merhelekê dî di dest pê ketine lêre bes kromosom lêre nayên ev kopîkirin. Rêzbûna li ser hêla kamerayê dê rêzbûna va kromosoma hête kirin. Li dîv de me lêre digotê kromosom dê lê ne cuda kirin ev ê wekî yek. Lêre ne kromatîd. Kromatîd heyr hindek bûlayekî dê çin. Çunkî lêre kopîkirina kromosoma çênebîye ve. Kromatîd beşekê pênegeştê kromosomî ye. Piştîngê li encam de cara ku dî nav ku xanê bû cara duê dê dabeş bîte ve lêre du xane lêre ji du xane li encam de çar xane dê berhem hên. Cudahî di navbera keme dabeşbûn û dabeşbûna yeksan de ku çar xane berhem tên lêre li dabeşbûna yeksan du xane berhem dihatin. Li dabeşbûna keme dabeşbûnê de her xaneyekê 23 kromosom berdikevin. Li Dabeşbûna yeksan de her xaneyekî 23 cût anku 46 kromosom berdikevtin. Ciyawaziyeka dî ew e ku me got li keme dabeşbûnê de du cara navik dê dabeş bît. Lêre dabeş bû careka dîke lêre jî dabeş bû. Ve li dabeşbûna yeksana tenê yek car navik dabeş dibît. Kurtiya babetî, Na tuxma zûrbûn curekê zûrbûnê ye ku pêtiviya êgirtina tuxma xanan nîye. Belê tuxma zûrbûn curekê zûrbûnê ye ku pêtivî êgirtina du tuxma ye. Yanî hêlke û spêrmê. Kromosomên wekhev ew kromosom in ku heman rêzbûnê cînî û heman pêkhateya heye. Cîn kevne ser kromosoman.